Ji Kobanê Baran Misko rojnamevan li gel min e. Kak Baran dem baş. Dem baş. Belê Kak Baran, nûçeyên îdî geşbîn ji Kobanê digihijne me. Her wiha dibêjin nûçeya rizgarkirina Kobanê nêzîk bûye. Çi nûçeyên geşbîn li gel te hene îro li ser rewşa Kobanê? Belê bi rastî ev tişta diyar e û gor navçeyê ku şer tê de dibin jî ev tiştana rast in ji ber ku diho fermandarekî pêşmergan daxistibû got 90% ketê destê hêzên kurdî ye bi rastî ev tişta jî gor tiştê ku dibe rast e. Ji ber şer ana di kaniya ereban ya ku rêveberiya demî kirî kaniya kurdan di wê de şer dibe ye û di miktelê de û di dawiya 48 yanî alê rojhilatê 48 da şer dibe ye. Ji ber ev navçeyane ku şer tê de dibin jî 10% heta 15 ji bajêr de di wê de şer dibine. Yanî roj bi roj hêzên kurdî pêş de dişine di wa cih ku şer tê de çê dibin û hêzên kurdî bi rastî bi hêzekî mezin û bi hêzekî giran xwe hazir dikine ku Kaşa Miştenûr yê halî herî muhim cihê herî muhim di Kobanê de wî jî di bin kontrola xwe ke lê ka jê re dibe îşev ew şevê tê vê bi rastî Kaşa Miştenûr kevine ku piştî dikê şevê jî bi rastî Kobanê gişt dikeve bin kontrola wan e 100%. Belê. Belê Kak Baran, taxa Miktelê ji destpêka şerê Kobanê de ew tax destê DAIŞ'ê de ye û zehmet e ji wê derê derkevê. Ji ber çi DAIŞ xwe di wir de asê kiriye? Çawa kariye xwe di wir de heta niha bihêlê? Ji ber bi rastî DAIŞ ev bû nêzî sê meh, zêdeyî sê hîvan e DAIŞ di wê de de. DAIŞ gelek nefeq çêkirine, gelek qebr di wir de hene DAIŞ tê de xwe vedişêre, tê de cihê xwe bi kar tîne. Di wê derê de bi rastî bilindî û nizmî di wê de de hene. Yanî nikabûn hêzên kurdî di bin kontrola xwe kin ji ber ku çekên giran ji dûr de davîn. Lê bes ana ku cihê bilind li wî alî ketine dest hêzên kurdî. Yanî zanin di kêlê de cihê da şere ji wan de xuya dikin ku zanin bi topên giran bavêkî ew karin li wê derê ji wan de wek çekê wan e giran di wê de de yanî bişewitînin ew topa ser de bibarînin. Tiştekî din e jî ji ber ev bû zêdeyî rojê her rojê 1005 vana li bajêr dixin û bîtirî wan jî li Miktelê û li dawiya 48 dixin. Yanî di wê de de texmîn dikim gor ku ji me re dixewinê yanî xalî wê de nemane, binyat di wê de nemane, tiştek bi DAIŞ'ê jî xwe tê de veşêre jî bi rastî roj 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 kêm dibine û namînine. Belê. Ku da veşêre û kedê de karibe çekê xwe tê de veşêre. Belê. Kak Baran, niha DAIŞ li ku derê maye di nav Kobanê de? DAIŞ wek hindê bazî wek kombûnên biçûk di taxa Mikselê û ya Kanê de bi kombûnên çûk di wê de de mane û ya dawiya 48 di wê de de mane û çekê xwe giran jî heta ana ji hawanê bîtir bi dest wan de nemaye. Ew jî wek dikarin boriya keran ji bin rastiyê datînê vê jî yanî çekê ha ku tê bajêr çekê hawan tê bajêr ji Kanê de û ji Mikselê de. Û ji gundê Helincê de ji wê de de ji alî rojhilat de tê bajêr û ji alî başûr de jî ji gundê ji gundê Elpelûrê û ji gundê Minazê ji wê de de têne bajêr û ji alî rojava de jî ji gundê Mezrê de topên hawin tenê di dest wan de mane û ewana bi topên hawinan davîne bajêr. Belê. Kak Baran, ew deverên ku DAIŞ jê vedikişê li nav Kobanê de. Hêzên Kurdî dikevine wan deradeyan vale dimînin. Cihine dikevinê tê û cihine di ser re derbas dibin. Ji ber DAIŞ ku ji kêdê derdikeve, bomba jina xwe dihêlîne ya maliyan dihêlîne, bomban dihêlîne heta ku ev kesa ev kesên hane ku bomban hildikişînin ew radikin. Ew kesana dikevinê kê du ware hêzên Kurdî dikevinê kê lê bes cî ne hene hêzên Kurdî dikevinê kê. Rixmî her tiştî hêzên Kurdî dikevinê kê ji ber cî ne hene bilind in wek binyat ne hene xanî ne hene bilind in ku çi DAIŞ jê derdikeve hêzên Kurdî dikevinê kê ji ber ku ji ber ku qenas xwe bilind bibin tiştê xwe bilind bibin cî ne hene Kak Baran dikevinê cî ne hene dereng dikevinê kê. Ez pirsa xelkê jî rewşa wan ji te bikim. Rewşa wan niha çawa ye û xelkên ku niha li ser sînora sêma ne? Rewşa xelkê hane li ser sînor wekû hûn dizanin ji duho saet 12 êvarê de heta ana baran dibare û venekiriye. Yanî rewşa wana wek em dibên di nav avê de mane, celb e, xwarin îro. Rastî gilan bi zehmetiyake gihîşte wana, lê bes îro rewşa wana xeram e, mazot tune, çadir tune, xwarin îro gihîşte wan lê bes ev xwarina têrî wan nake, yanî rewşa wana îro. Ew çi dibêjin, çi dibêjin dema ku ev nûçeya ku 90% ji Kobanê ketiye destê hêzên Kurdî û Pêşmerga de, ew bi vê tiştê çi dibêjin yanî? Min pirsa te nebîst. Min got ew xelk, ew xelk kak Baran, dema ku dibihîzin ku 90% ji Kobanê vegeraye destê hêzên Kurdan de, çi dibêjin? Ev xelkê li vê dilmayî yanî în wek yek ku tê tawir têne nê bajêr dikevin û xelk di bajêr de ji heye derdora 5000 kes xane di bajêr de heye ji ber her roje 10, 15, 20 aîle vedigerine Kobanê. Yanî di nê bajêr de hejmarek xweşik çêbûye lê bes ev kesên li vê dê mayî bîtirî wan kesên li ber ereban in, kesên xwedanpez in. Yanî li vê dê mane ereban ji ber erebe hîn nikarin hundir bi hundirê bajêr kevin. Ev li ser sînor dimînin heta ku Kobanî 100% rêzdar bibe û dûrî Kobanî kevin ku karibin erebe xwe bi hundir Kobanê re ji ber kolanê Kobanê yanî wek ku hûn dizanin bajarekî şerekî giran tê de bûye. Belê. Belê. Gelek spas kak Baran Misko. Rojnamevan ji Kobanê til gel me bûye.